Heval va çalakiyê me demek dirêj e çalakî berdewam in. Bez êdî merhelê çalakiyê gihiştiyê di taybet zindanên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê. Êdî vê çalakiyê însan ji xwe şerm dike. Rastî însan êdî ji hebûna xwe şerm dike, însanetiyê şerm dike. Belkû demek dirêj e nêzî 180 roj e vê çalakiyê tê berdewamkirin. Gelek kesa beşdarî vê çalakiyê kirin. Bes tu temaşe dikî hevalê me yên êdî yê zîndanan rojên dawî de bedenê xwe dayî ber mirinê, êdî rojiya mirinê dest pê kirine û bêdengiya cîhanê hêja naxwaze bibîne bibihîse. Gelê me taybet gelê Kurd, gelê Kurdistanî her kesê divê em hemû divê êdî ji însanetiya xwe şerm bikin heger em bêdeng bimînin. Heger em nebin dengê va hevalên bedenê xwe dayîn ber mirinê. Heger em nebin piştgirî û alîkariyê wan dayikê li hemberî zulma dewleta Tirk hikûmeta AKP MHP li ber zîndanên Tirkiyê ew hovîtiya li ser wan tê meşandin, divê însan êdî kesek li malê xwe de nemîne, kesek li malê xwe de nerazê, kesekî nekare derbikeve sokaqê kolanê ji şerman. Bo wê divê rojek ji berî rojê zêdetir xwedîderketin, piştgirî û berxwedaniyê meztir bike û her wiha hêja rewşê hevalên me yên dest û pî rojiya mirinê kirî neketîn xeteriyê, divê ji bo daxwazên we were bicihanîn, zêdetir xebat were meşandin û zêdetir taybet gelê Kurd, gelê Kurdistanî parastinên mafê mirovan êdî bi giştî cîhanê jî gerek himberî vê bêdeng nemîne. Banga me dubare tevahî gelê Kurdistan, gelê Kurd, her çarbeşê Kurdistanê û her wiha li Tirkiyê rewşê tê meşandin, rewşekê hovane, rewşekê faşîst himberî gelê me tê meşandin, himberî serokatiyê me tê meşandin. Divê rojê di pey rojê van çalakiya bigihê armancê xwe û dawî lê were anîn. Yanî heta serketinê van çalakiyê berdewam bike. Ji bo wê divê zêdetir xwedîderketin lê derbikeve.